Mecîd Temir endamê Desteya Şopandinê ya Tevgera Ciwanên Kurd bi me re ye. Dem baş mamoste. Dem baş. Mamoste destpêkê de dixwazim nerîna te ser tevgera Kurdî û dûvre nerîna ciwanan li Rojavayê Kurdistanê ser tevgerê çi ye? Belê tevgera Kurdî bi rastî bi rengekî yanî fediyok dest bi kar kir di vê şoreşê de mixabin. Ciwan bi kar rabûn, ciwan bi şoreşê rabûn û rola xwe baş lîstin di pêşiya şoreş bajarên Sûriyê de ji bajarên Kurdî jî rabûn û bi karê xwe rabûn ta damezrandina Encûmenê Niştîmanî Kurdî. Encûmen birêkî birêkî rêkeftin û tewafûqî di nav partiya wan de hat damezrandin. Berê em pênakê dibînin bi rastî bû û tecrûba me pê re xuya kir yanî zeîfbûnekî mezin dixist karê encûmen de. Heta tehtîla encûmen û paşketina encûmen bi rastî gavin mezin navêtin ji ber van tewafûqatê di nav partiyên mezin û biçûk de û nav hevrêzên de hevrêzên ciwana e ku piştî şoreşê salekê û du sala ji şoreşê çêbûn bi rastî gelek partiyên me mixabin piştgiriya wan e girtin. Ew kirin dewsa û nûnerên ciwanan di hundirê encûmen de û di hundirê emanê Wîlayeta Tenfîzî ya encûmen de bi rastî qelsiyek mezin da encûmen û hevrêz û tevgerên ciwanan ê rasteqîne ê kevn û ê xwedî bingeh li erdê ew dûr xistin jê. Bi rastî ev nakokiyên hundirê encûmen de paşketinek ji encûmen re bû û hêza encûmen bi xwe jî zeîf kir û nehişt Kesên xwedî rol û xwedî kar karibin rola xwe xweşik bilîzin. Hesta xorta li ser wê çi ye? Bi rastî de pêşiya encûmen hat damezrandin yanî em wek tevgera ciwanan em ji damezrênerên encûmen bûn. Ji 27 kursiyan 15 me bûn yanî 55 sedî ji para ciwanan a me bû. Mixabin ana yek ji yekî me tê tune piştî ku hevrêzin ciwana ku partîn me piştgiriya wan dikirin ew anîn ew xistin encûmen di bingehek wan ser erdê tune yanî ez dikarim bêjim ev salik ev salik ev rêxistinên û hevrêzên di encûmen de ev salik wan şeş heyvê wan Ti karek, çalakîk tenê jî ser erdê nekirine. Tiştekî wan, bingehek wan tune. Mixabin yanî em li sê bajara bûn, em bi 15, em bi 15 meq'eda ketine her partiyek bi deha bû. Tevger bi tevgera me bi 15 ketî, mixabin ana yekî me tune. Em wê gavê li sê bajara bûn. Ana em ji Efrîn heya Dêrik ana li 14 desteyê me ne ana. Baş, mamoste. Mixabin yekî me jî tune. Mamoste bes wek ku hûn dibêjin yanî we tewequa nedikir lê bes niha her du alî jî ez tevahî dibêjim her du encûmen jî tevgera kurdî yanî pêş xistine yanî niha jî gihatine tewafuqatina kes tewequa nedikir ku ev her du alî ser tiştina tewafuq bikin yanî tê gotin ku wê şan yanî şandina lejnena ji bo lîkolînê çê bikin mabera Sêmalka dibêjin wê vekin. Yanî gihat gihane tiştna ku we teweqqa jê nedikir. Ez bêjim yanî encûmenê me yê kurdî, zeîfbûna encûmen roleke mezin da da encûmenê Rojavayê Kurdistan. Encûmenê kurdî pêşî PYD dixwest sayê 10% bes têkev encûmenê kurdî di damezrandinê de dawî piştî desteya bilind piştî çend heyvan û piştî encûmenê me hate damezrandin desteya bilind berî sal û nîvekê teqrîben gava ava bû. 50-50, fifty-fifty, dan wan û zeîfbûna Encûmenê Kurdî rol da wa bêtir ku ew karibin ew kontrol bikin meydanê û ew a xwe bi ser xînin û xwe bikin wek hêza emrulwaqi bi rastî ser ser serê me yanî. Hûn li ku ne? Hûn wek ciwan, hûn li ku ne ciwan? Vegeriyan tiştê bi kar nehate yanî. Belê. Mamosta win wek ciwan win li ku derê ne ji vê tevgerê? Gelo win tên dûrxistin yan win xwe dûr dikin? Em tên dûrxistin bi riya birên bi riya partiyên kurdî bi riya hêzên kurdî ku ixtiha ciwanan dikin. Yanî mixabin hinek di emanê de ne sekreterê partiyan ne bi devê xwe ji me re dibêjin win Cihê we ne di encûmen de ye. Yanî hew komîteyê ku ji encûmen derketin, ji desteya bilind derketin, yekî ji wan neketê dê mixabin. Hêz ji wan 10 ji sedî ketinê, ew 10 sedî yê hanê jî yek ji wan neket. Komîteyeke ji komîteyê ê qapiyê Sêmalka, komîteyeke ji ê komîteyê derve, ji ê komîteyê xizmetguzarî, yekê ji wan e lê xizmetguzarî. Tevekî vê dawiyê yek dok ciwana xistinê dê tê komîtê derdiketin ji desteya bilind ji ji Encûmenê Kurdî be çi be yanî her du hêza Encûmenê Kurdî re nedayê dê got têkê dê. Me jî xwe bi encûmen girtî em xwe bînin bê beşik ji encûmen yanî Encûmenê Rojava ew jî karê xwe dikin lê em xwe nabînin ji wan ew ji Encûmenê Kurdî no em Karê me nêzîkî encûmen e û fikrê me ramanê me li gor encûmenê kurdî ye. Belê zor spas Mamosta Ebdulmecîd Temer endamê Desteya.